Deryaya Îce ji bo hinek zarokan cihê keyf, henek û yariyan e ku ew xwe li ser avê weke wî zarokî bi melevanî dimirînin. Lê heman Îce ji bo Alan Kurdî ku qedera wî bi penaberî, koçberî û derbederî hatibû nivîsîn, dibe goristaneke bi sedan kîlometran li welatê dî dûr. Li cihê ku termê Alan Kurdî hatiye dîtin hê jî geştyar hene. Li aliyekî qewdegulên çirmisî li şûna termê Alan, li aliyê din geştyarên Ewropî ku malbata Alan jî hewl dida xwe bigihîne welatê wan, bi hev re dibin wêneyekî watedar. Hissetmemesi mümkün mü? Dema min ev gul dîtin ez gelek pê êşiyam. Ya rastî derûniya mirov xirab dibe. Lê ka em çi bikin? Divê êdî çareseriyek bê dîtin. Welatiyên Ewropa bêyî astengî tên li vê derê geştê dikin. Lê koçber nikarin bigihin welatên wan. Bu şekilde geliyorlar ama yazık günah. Zarokên ku li ser peravên Îce bi malbatên xwe re bi dilşadî yariyan dikin, her çend haya wan zêde ji tiştekî nebe jî behsa aştiyê dikin ku ew peyv êdî bo bi hezaran zarokên penaber tenê peyvek e. Ya bozuyor aslında rüyalar. Min di xewna xwe de dît li welatê me li Tirkiya şerê navxweyî çêdibû. Dê û bavê min dikuştin. Ez gelekî tirsiyam. Dema termê Alan radikirin ez li wê derê bûm. Ez gelek xemgîn bûm. Heger aştî hebe em hemû dikarin dilşad bin. Savaş yerine barışın bulunmasını istiyorum. Piştî belavbûna vêneyên termê Alan Kurdî, hejmara penaberan li Bodrumê kêm bûye û her wiha hêzên ewlehiyê jî zêdetir bergirî girtine. Penaber jî dibêjin ji bilî çûna Ewropa çi rêyên din ji bo van nîne. Ji ber wê jî gelek penaberan berê xwe daye Stenbolê û hewl didin ku bi rêya Bulgaryayê xwe bigihînin welatên Ewropa. Alan Kurdî, rûpelê herî xemgîn e di dîroka penaberî û koçberiya gelê Kurd de. Ku niha li şûna wî tenê ev qevdê gulan maye û her roj bi hezaran penaber li van peravan hewl didin ku bi rêyên qaçax xwe bigehînine Yûnanîstanê. Şewket Herkî, Rûdaw, Bodrum.